Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me Emîn tercuma Riyadussalihîn 174. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em guhabiyê serê behsekî mezin ya nû. Çi ye navê behsa me ya fireh, ya berfireh, ya mezin? Dibêje Kitab û Adab Newmî derheqê adaba xewê de ye. Adaba xewê ka mû çawa razî, mû li ser kî alê xwe razî, mû çawa xwe dirîjke, mû çawa rûyne, mû çawa pal bide, mû çawa kê re rabirûyne derheqê va daye. Kitab û Adab Newm, Bab û Adab Newmî wel Îtticaî wel Qu'ûdî wel Meclisî wel Celîsî wel Ru'ya. Vêca behsa bin vê de çi ye? Bab û Adab Newmî. Derheqê adaba xewê de ye, rozanê, wel îtticaî xwedirîjkirinê, wel qu'ûdî rûniştîn rûniştinê, wel meclisî adaba meclisa ka mû çawa li nav insana de rûne, wel celîsî mû bi kê re rabirûne, wel ru'ya adaba xewna, yanî derheqê xewna de ye jî, xewndîtin, Welî behsê kurdî fireh e, berfireh e, ev kitêb, ev beşa he yê behsa va qatiştê he hemiya bike. Hedîsa 814ê Hedîsa 814ê gora rîza Riyadussalihînê Anil Bera îbnî Azîbin radiyallahu anhuma ji Beraê kurê Azib hatiye neqilkirin, Xwedê ji wî û bavê wî razî be, qale, Bera gotiye, Kane Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme îza awa îla firâşihî name ala şiqqihîl eymenî. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam wextê diça nav cihê xwe de, nav cihkê xwe de, nav yataqê xwe de razî, name ala şiqqihîl eymenî, xwe ser alê xwe rastê re dirêj dikir. Xwe ser alê xwe rastê re dirêj dikir. Thumma qale, piştî hingê hûrî dua dikir, Allahumma eslemtu nefsî îleyke ve weccehtu wechî îleyke ve fewwedtu emrî îleyke ve elce'tu zahrî îleyke ragbeten ve rehbeten îleyke la melce'e ve la menca mînke îlla îleyke amentu bi kitabikellezî enzelte ve bi nebîyikellezî erselte. Rawahul Buxarî bi hazel lafzî ve fî kitabil edeb mîn sahîhihî. Çawa dua dikir Pêxemberê Xwedê piştî xwe ser şeqa xwe ya alê xwe yê rastê re dirîj dikir çawa dua dikir gota Allahumma eslemtu nefsî îleyke Ya Rabbî mi canê xwe ruhê xwe parastiye te teslîmî te kiriye. Ve weccehtu wechî îleyke mi berê xwe vegerandiye wergerandiye bal te va mi rûyê xwe wechê xwe berê xwe wergerandiye vegerandiye bal te va. Ve fewwedtu emrî îleyke mi îşê îşê xwe karê xwe hewaleyî te kiriye mi sportiye te îşê xwe karê xwe. Wel ve elce'tu sahrî îleyke mi pişta xwe bi te girê daye mi pişta xwe bi te va girê daye bi te girê daye ragbeten ve rehbeten îleyke mi çi re hûr kiriye dawa ku ji bo ragbeta ji bo talbehiya rehma te kerema te û ji bo xwe parastina xezeba te ezabê te yanî ez ragbeta min bal ni'met û mukafata rehmeta te va heye û eş ezab û xezeb û cezayê te ditirsîme. Wela melce'e wela menca mînke îlla îleyke ji bo ravîna ji ezabê te yanî wextê mû ji ezabê te bireve ji cezayê te bireve ji cehenema te bireve te nivan te parezgeh parezgeh tinîne inciq tu wî dîsa ez ji rehma te ji ezaba te ezabê te ji xezeba te direvim bal rehma te va bal parezgeha te va bal parastina te va ji xeynî parastina te ji xeynî em bijî. Nivana te ti nivan de ti parastin tinîne ji ezabê te ji cezayê te ji cehnema te. Amentu bi kitabikellezî enzelte. Mi îman bi wê kitêba te ya ku te nazil kirî aniye. Mi îman bi wê kitabê aniye ku ew kitaba ew Qur'ana ku te nazil kirî, te şandî. Ve nebiyyikellezî erselte, mi îman bi wî pêxemberek aniye ku te weke te weke pêxemberekê şandî. Yanî mi îman pêxemberiya xwe heye. Rawahul Buxarî bi hazel lafzî fî kitabil edebî mîn sahîhîhî. Îmamê Buxarî bi vê va lafzê he, bi va îfadê he ev hedîsa he neqil kiriye li kitab û edebê, li sahîxa, kitêba xwe ya Es-Sahîh, Sahîxa Buxarî de û behsa edebê de ev hedîsa he bi va lafzê he neqil kiriye. Belê, hedîsa 815 ê. Yanî hedîsa 815 ê derheqê vê behşê vê behsê de, Ve enhu qale, dîsa ji Berayê kurê Azib hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje, Qale lî Resûlullahî, Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu selam hûlî ji min re got, hûlî tewsiye li min kir, Îza eteyte madce'eke fetewadda wudû'eke lisselatî, Wextê te te bivê tu biçî nav cihê xwe de razî, tu biçî xwe dirêj bikî nav cihê xwe de, cihnivînên xwe de, Fetewadda wudû'eke lisselatî, çawa te ji bo nimêjê destmêj digirî, destmêjik weke destmêja nimêjê bigire, destmêj bigire, destmêjik çawa eynî wekî destmêja nimêjê. Thumma thumma ittaci' ala şiqqikel eymenî, piştî hingê xwe ser alê xwe yê rastê re dirêj bike, we zekere nehwehu we fîhî, vêca dirêj bike û vê dua Govo di gotî wê duayê bixwîne. We we qul we we qul we hûrî bêje hûrî bêje çi bêje ew dua me govo di ji ber hedîsa ji beriya wê de xwendî wê duayê bike. We fîhî vêca vê rîwayete heda ev îlawe he jî heye. Ev îfada zêde tê de heye wec'elhunne axire ma teqûl biza ev bila ev dua he bibe dawiya tiştê tu pî biştexilî. Yanî bila dawiya kelamê te ya yê dunyewî û yê rojane bila bibe ev dua he. Piştî vê duayê tişt tewalî di nebêje. Muttefequn eleyh ev hedîs he Buxarî û Muslim her tika neqil kirine cih danê li kitêba xwe de. Hedîsa 816 ê. Ve en Aîşete radiyallahu enha qale, Ji dayika me Aîşe hate neqilkirin Xwedê jê razî be, gotiye, Kâne n-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme yusallî minel-leylî ihda aşerete rek'eten. Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu ve selam di şevê de 11 rik'et nimêj dikir. Şevê de 11 rik'et nimêj dikir. Yanî her we neh teheccud in, neh teheccud in û sisê jî witr in, selatul witr e. Yusallî minel-leyli ihda aşerete rek'eten fe-îzâ tala'el fecru vêca wextê fecr veda, bibiya wextê mîja sibhê, salla rek'eteynî xefîfeteynî, di rik'etên sivik dikira. Yanî sunneta, her du rik'etê sunneta mêja sibhê, sibehî. Di rik'et sunneta xefîf, sunneta sivik dikiran, dirêj nakir yanî tê de. Thumma ittaca'a ala şiqihil eymeni, piştî xwe ser alê xwe rastê re dirêj dikir, piçekê, hetta yecî'el muezzînu, heta ku muezzin behta, feyu'zînehu, xeber bidayê ve cemaet hazir e, were pêşiya we nimêj bike. Xwe ser alê xwe rastê re piçekê dirêj dikir, yanî xewva naça. Xwe dirêj dike, îstirahat dike piçekê. Heta ku muezin behta xeber bigotoyê, xeber bidoyê, were cimaetê, were însan hazir in. Muttefequn eleyh, ev hedîse ha Buxarî û Muslim her tika neqil kirine, cih dane li kitêba xwe de. Hedîsa 817 ê. Ve an Huzeyfete radiyallahu anhu qale, Ji Huzeyfe hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Kâne nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu ve selam, îza exeze madce'ehu minel leylî, wextê şevê biça nav cihnivînê xwe de, nav cihê xwe de, nav yataqê xwe de, weda'a yedehu tehte xeddihî, tehte xeddihî, destê xwe yê rastê têxista bin rûyê hinarko rûyê xwe yê rastê de. Yanî hûlî destê xwe têxista, destê xwe yê rastê têxista bin serê xwe ve, bin. Em bêjî lama Xweda, min enê hinarkir rûyê Xweda, têxista bin va, ve thumma yeqûlu, piştî hingî hûrî dua dikir, Allahumma bismike emûtu we ehya, Ya Rabbî eb navê te, eb navê te dimirim û sax dibim, eb navê te, bi quweta te, bi qudreta te dimirim û sax jî dibim. Yanî ez mirin mana çi ye? Bi xewva diçim û hişyar dibim. Bi quweta te, bi qudreta te ez bi xewva diçim, bi navê te, bi quwet û qudreta te ez hişyar dibim, sax dibim dîsa. Ve îzâ steyqaza, wextê hişyar dibiya jî ji xew radibiya, qale hûrî digota, Elhamdulillahillezî ehyana ba'dema ematena ve îleyhin nuşûr. Hemd ji wî Xwedayê re bi ku piştî mirinê em sax kirî. Yanî piştî em xewva çoyî, em nîvmirî bîyî, em dîsa vegerandî bal jiyanê, bal heyatê va û em sax kirî. Malûm e mirin ji xew birayê mirinê ye. We îleyhi nuşûr, vegerandin, fitilandin bal wî va ye. Em ê biçî huzûra wî. Di axir de em ê biçî huzûra wî. Hûrî dua dikir, Rewahul Buxarî, ev hedîsa he Îmamê Buxarî neqil kiriye, cih daye li kitêba xwe de. Hedîsa 818. We en Yeîşe bnî Tixfete el-Xifarî, Yaîşê kurê Tixfeyê Xifarî, ji Yaîşê kurê Tixfeyê Xifarî hate neqilkirin, qale, Xwedê jê razî be hûrî gotiye, qale ebî, bavê min ji min re hûrî got, bavê min ji min re hûrî got, ji bavê xwe neqil dike, beynema ene muttaci'un fil mescidî ala batnî, rojekê el mescida pêxemberê Xwedê re min xwe dirîj kiribî, enî ser ser zikê xwe. Yanî ser zikê xwe devikî min xwe dirîj kiribî li mescida Pêxemberê Xwedê de. Îza raculun yuherrikunî bi ricleyhî. Min dî zelamek bi riclihî, min dî zelamek ser serê min sekinî, manê me min nadîto ez ser rûyê xwe devikî min xwe dirîj kiribî, min dî yeke bi lingê xwe min diherikîne, min dileqîne bi lingê xwe, lingê xwe didime, feqale hûrî digota, Înne hâzihi Dic'etun yagdibuha Allah, Ev dirêjkirin welî ye ku Xwedê pê nerazî ye, Xwedê jê xeyidî ye. Ev ên dirêjkirina hûrî mescidê û mizgeftê de dirêjkirinik welî ye ku xwe dirêjkirinik welî ye ku Xwedê xezabê Xwedê hejî nake, Xwedê hez wê nake, Xwedê jî xeyide. Qale, Fenazartu, mi vico mi serê xwe bilind kir milî nêrî, feîza Resûlullah. Min dî Pêxemberê Xweda aleyhî selam e ser serê min sekengî bi lingê xwe me diherikîne enî min diqeliqîne û dibêje ev ne rûniştik rûniştik rûniştinek minasib e, xwe dirîjkirinek minasib e, Xwedê hez vê nake, Xwedê xezebê li vê dirêjkirinê dike. Rewahu Ebû Dawid bi îsnadin sehîhin ev hedîsa Ebû Dawid bi senedek sehîh neqil kiriye li kitêba xwe de. Hedîsa 819ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu an Resûlîllahî sallallahu aleyhî ve sellem. Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, wî jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye, qale, Pêxemberê Xwedê hûrî gotiye, Men qe'ede meq'eden lem yezkurîllahe fîhî kânet aleyhî minellahî tîretûn. Kesê ku rûyne mecliskê de, rûyne derekê, Çi nav hin însan de çi bi serê xwe tenê rûyne min derekê, cihekê, thumma lem yezkurîllahe fîhî, piştî hingê li wî cihê de, li cihê xwe de navê Xwedê zikir neke, zikrê Xwedayê xwe neke, Xwedê bîra xwe neyne, kânet aleyhî minallahî tireten, ev kêmahîke li derheqê Xwedê de kirî, ev kêmahîke li himberî Xwedê kirî, ev kêmahîk mezin e pêşberî Xwedê kirî û divê yanî zikrê Xwedê bike. Rûnê kî dê însan rûnê kî meclisê, kî deverê, kî cihê lazim e li wê dê zikrê Xwedê bike. Xwedê bîra xwe bîne, navê Xwedê bêje, zikir bike. Ve men ittaca'a madca'an la yezkurullaha teala fîhî, kesê ku li derkê re xwe dirêj bike, veca zikrê Xwedê neke. Ew dera xwe te re dirêj kirî, wê dê Xwedê bîra xwe neyne, navê wî neyne ser zimanê xwe, zikrê wî neke, hemdê wî neke, şikrê wî neke, tezîm û tesbîh û tekbîra wî neke, kânet aleyhî minallahî tîretûn, e kêmohîkek mezin ji terafê Xwedê ve dikeve, yanî ji heqê Xwedê de, derheqê Xwedê de dikeve terafê wî, ewî kêmohîkek mezin kiriye. Rewahu Ebû Dawud bi îsnadin hesenen, ev hedîsa he Ebû Dawud neqil kiriye bi senedek sehîh. Belê, xwişk û birayên delal bila vê de bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.